روز باش اولین هجا گلی کردستانیان و ملت کردی خودی خیرت خواه ایرو امی سر زمان خواه بردام بکن مثلا مجارم ایرو زمان فلسفه و زمانه گلی هوالان mesele zamanı, mücara zamanı çima olsa giringe. Yani em peyda çüntkün. Yani em bece pırskırkek mehye. Çi pırskırkek mehye. Em gel ser zaman terahat sekin yan jimara olsatı. Ez xazım numune ki bidim. Beri de numune bidim paşa em ser zaman bisekinin. Zamanı kurdi kijan aslan derbas kiriye. Zamanın Kürdi aliye fonetik, aliye denk, zamanzani yani gramatik, hevok, peyv, dege. Divan aliyanda refşe zamanı Kürdi çiye. Kijan zarabın me, o kijan varide embejin günca yani müsaiten nezike ku mero bikar be servet tiştin گردونی تشتین زانستی فلسفی باغ و یانجی پسکری که چاره سر بکه اوانا پر میگیمن گلی هوالان بلی هر تشتیم زمان مجاره که پسیکولوژیکه زمان پسیکولوژی بخویه زمان او تشته بس او تشته او پنجره ام دوی دنیای تنی بونی ده هر انسان هر زندی تنیه لی ancak به تنی به تشته که واد کارل دروا را گهاندم بکه yani komünikasyona babke. Bes realizmane. Komünikasyona zindi em dibêjin. Komünikasyona ku me dide jiyandin zimanê me bixuye. Qet zimanekî nikare ciyê bigire. Zimanê din merhelê din ava dike. Ji bo pêşkeftinê. Em dijnînin. Lê bêyî ku tu bi zimanê xwe bêyî ku tu bi zimanê xwe komünikasyonekî ragihandanekî peywendiyek li derva çêbikî tu nikarî aliye psikolojik, aliye nefsi de jana xwe bi serkeftînê bimeşînî. Bo mînak zarokekî bê dayik. 500 dayik ji hûn bînin ew dayika xwe bigere. Ew 500 dayik jê re dayik tu bikin jî ew ê her ew aliye psikolojik de aliye nefsî de kêmasiya dayika xwe bibîne û ti cara wan 500 dayika jî wek dayik hez neke. Ji ber ku nefesa me, nefesa me jiyana me bi zimanê me çêdibe. Em pir giringî nadin ji ber çi? Ji ber ku zimanê dayik em dibêjin. Yani hîna em noktayekî dizikê dayika xwe da em bi dest bi zimanê dikin. Tekîla me bû çêdibe. Êşa me, jiyana me, serkeftina me, her tiştî me loratê bi sistema kod tê dayîn. Qedera me dizikê dayika me da, dayika xwe da tê dayîn. Waxta hûn tên dünyayê, وقت او قدر وره گوهرتن او همی کود سیستما کود وره گوهرتن همی او تشتن که هون زکی دایکا خدا خواه آمده جیانه کی دکن خواه آمده سرمایه گرمی اوینی مرنی هر تشتی دکن به زمانی خواه پاراستنه که مزنش خورا چی دکن او ود جیاندن او آلیه کی سر ام بیجی پیشوچونا مرحله این زاروکتی او مجارک دنی امی سرویجی باخمن یعنی فلسفه دزکی دایکی دا دست بید که لی مسئله اوای مجار اوه وقتا هون مروفت دنیای جویش شونده همی زمان وره گوهرتن ام بیجن زاروک ببک به دایکا خواه بزکی دایکا خواه به کردی کومونیکاسیون چید که او جیان آخواه چوا کو ام بیجن خوارون و خوارون نفس الدان جیان آخواه دایکا خواه گریداییه heman demi zaman josaya. Vakta hat dünyayı be zaman ekdi kalbi mina kuhun evi jinav ava gem derdixin tıxın ortanav qaşayda. Edi janav tesadüf dibine. Jiber ve ki zamanı dünya ve bir yarı daya. Dünyayı da ev bir yar heye. Zamanı dayık per gringe. Jibo jiyane jibo serkeftini. Ya xenci uji her zaman li gorxa qîmete nirxe li wekî dome gotibû hin ziman taybetin. Kurdî ji van ziman yek e taybet bûna xwe. Em îro behsa wan bikin. Yani
زمانی کردی چما تایبته رفش زرابین کردی چیه و پسیکولوژی زمانی ما چیه امی بحثاوی بکن نها بریم مگوید مجارek بحث بکن ام تاثیر زمان لسر انسان da çiye em evî bifikirin û tabii ki wexta em behsa ziman û felsefe dikin bira kes kusirimizde neke yani em ne devletekî mîne Amerîkanın ne devletekî mîne Almanın yani jî welatekî dinin her tiştî me temam e em rûnişte li ser kursiyê şagird li hemberî me em ji wan re behsa felsefe û zimanê dikin na zimanê me 2000 sal e bi taybet vî 200 salê dawî zulmekî mezin jî aliyê dagirkera dibîne em mecburin de her gavê mijara zimanê xwe de hem aliyên felsefî û zanistî bêjin hem jî aliyê polîtîk ji ber ku eger îro ez ji 4000 kilometre ji welatê xwe dûr behsa zimanê xwe dikim ev ne tiştekî ehtiyatî ye diviya bû ji welatê min bank hatiba kirin ji bo kurdên diasporayê û qîmeta ziman ji bo kurdên diasporayê hatiba gotin demek çi ye mesele mijara zimanê me de aliyê polîtîk jî heye gerem viya qet jî bîr nekin çima polîtîk heye ez zarok bûm 7 salî bûm 7-8 belkî yani zamen ilkokul yani seretaya yek yan jî tutum ji xwe min nedixwaze biçim dibistanê albira tiştek jî bêjim wan dema de hûn dizanin Tirkî dibêjin yatırı bilgi okulları hebû ev yatırı bilgi okulları ne ku ji bo ku zarokên feqîr bi jî aliyê dewlet werin xwendin wana ki derewin ew sistemekî bû yani eskeriye wexta piştî Dêrsim qetliyama jenosîda Dêrsim êdî eskerî xistin mala Kurda çawa gunda da û bajarên biçûk da dibistanê mezin çêkirdin paşê zarokan ji dayika xwe ji mala xwe qetandin anîn li wê derî Kurdî jî ew derdora dibistana da jî mîna eskeriye têl çêdikirin têlî bi gezkirî têlî bi qît yani me nikare biçewere ew tekîliya zaroka ji milletê xwe qetandin paşê wana zimanê jî qedexe kirin wexta Kurdî baxuyana lê dixistin ew zarokana bifikirin sala 1960 ev sistem dest pê kir yani berî wî çêbû li şêstara tam cîbû piştî 10 sal 20 sal di nav milletê Kurd de artêşekî Tirkî çêkirin ew artêşa Tirkî dijî milletê xwe şer dikir çawa şer dikir dahat mala xwe Kurdî qise nedikir yên Kurdî qise dikir ji wan biçûk dîtin dûr evana bûn avukat hakim mamoste öğret her tişt bûn îje ewana yani devleta dagirker bi destê Kurda milletê Kurd yên mayîn aliyê asimilasyonda tune kir û îro ew hîna berdewam dike bifikirin di sosyal medyayê da hîna jî însan bi zimanê Tirkî ji me re behsa milliyetçîtî û neferperestî dikin şerm bikin ev ya nekin qenebe ev ya nekin zimanê Tirkî da axivin qenebe behsa Tirka jî nekin behsa Kurda jî nekin behsa însaniyetiyê bikin bira xelk bêje ev hinekî felsefeya însaniyetî dike bi zimanê Tirkî bi Kurda propaganda kirin heneke berjêrkirin e yani tu ne tiştî gotine ne bêje ne lazim e divê dünyayê de rojekî milyonek Kurd dikeve ew tola 5 milyonê digire milletê Kurd 2000 sal xilas nebiye tu nikarî xilas bikî lê ew heneke ew berjêrkirin e ez 7-8 salî bûm helbestek dan min wekim got min nedixwast bi zorê ez birim esker hat mala min ez birim çünkü xwe dê mexaleke bavê min jî diya min jî bi taybet bavê min kurdayetî fêrî min dikirin xwe dê ji wan razî be rihê wan şad be xwazil dê û bavê her kesî wisa be rojekê hatin dengê min işte got dengê te xweş e tu helbest bixwîne min jî helbestek xwend mêze kir dawiyê helbestê te her dibêje Türk çocuğu Türk çocuğu min jî got mamoste got ez naxwazim ya bêjim got çima min got bavê min Kurd e diya min Kurd e û ez çima ez bêjim Türk çocuğu şîrme qeqlime xist ez giriyam ez hêrs bûm giriyam hatim mala xwe min bav xwe re got got bav navê mamoste jî xwedî belavî bide yekî çêp bû qaşû Kemalîst Sabrî Orhan qet jî bîr nakim rojekê bibînim ez li wî dixim ez ê baş li wî dixim înşallah ez bibînim jî tencere geriyam ez bibînim ew şîrmakê jî bîr nakim dagirkerî min wî çaxî fehm kir mamosteyên zimanê Tirkî dagirkerin ji kîjan dîn ji kîjan îdeolojî tên birawerin heta teoriyekî min jî heye ew ê ku mamostetiya Tirkî kirine divê mîna xristiyana vaftîz bin belê
Ev ku mamostetiye Tirkî kirine, ev ku siyaseta Tirkî kirine, ev ku bi Tirkî milletê xwe re tişta fêr kirine gotine, ew gere xwe vaftiz bikin. Ji gunehkariya xwe derxin. Bêjin em gunehkar bin. Ev e çîroka zimanê min eva ye viya nîştiye, siya çûyînê. Belê, behsa wî dikim. Wî çaxê ez çûm ji bavê xwe re got. Got bavo, ez naxwazim verim dibistanê. Got çima? Got min helbest xwendiye, têra dibêje Türk çocuğu, ez her roj bi Türk çocuğu şer dikim, ez were pesnê bikim, qebûl nakim. Bi rastî me dibistanê de daîm şer dikir. Zarokên Kurd û zarokên Tirk, ew zarokên memûre hebû, ê Laz hebûn, me şer dikir. Tu here dibistanê tu vê re şer bike, ya tu yek hevalekî gurapê xwe re, yek axrebayê xwe re şer bikî, navê Ehmed be, rojek din behsa Ehmed û Qur'anê de derbas be tu naxwazî navê Ehmedî bêjî. Bifikirin psîkolojiya Kurd çawa dişkêne. Qur'anê de derbas be ew Ehmed, ew kesî ku ji Ehmed jî hez nake, bisilman be, tu Qur'anê de derbas be ew navê Ehmed derbas bike nexwîne. Lê eynî Kurd navê Tirk gunda pêncî li rojekî de pêncî cara navê Tirk dikare bêje. Ew Tirkekî tune dike, zimanê wî tune dike, berjîr dike, namûs, heysiyet qet tiştek tê re nas nake. Em dijminî Ehmed Mehmed Kurdên xwe dikin, dijminî Barzanî dikin, dijminî Kurdên din dikin, li ser xeletiyekî, lê em dijminî bi Tirkan nikarin bikin. Dijminî bi Ereba nikarin bikin. Em dijminî bi Farisa nikarin bikin. Çima? Ji ber ku em bi zimanê wan mezin dibin. Em bi zimanê wan dibin, mîna wan ji wan jî xirabtir dibin. Yani yekî Faris, yekî Tirk û yekî Ereb qasî me nikare zimanê wan parêze. Gunehkariyek mezin e. Êdî em behsa çi kîjan dewleta bikin? İngiliz em firotine, nizam Ereb. Em xwe difiroşin. Ev dersên me hevalên hêja, ne tenê dersên felsefî ne. Belê ez felsevevanim, felsefedarim ez. Rojan 24 saat bi felsefe derbas be. Bi edebiyata Kurdî. Lê ez esil şervanek zimanê Kurdî me. Ev zimanê Kurdî, dewleta Kurdî çê bike. Wekî din qet tiştek dewleta Kurd çê nake. Çünkü wek em dizanin ziman tenê wer amûrê komûnikasyonê nîne. Ziman dil e, ziman silah e, ziman dê û bav û eşîr e, ziman welat e, ziman dîrok e, ziman pêşeroj e. Heta em ê femkor, em ji xwe re dixin nav de, em ên femkor, ew ku ji xwe re dibêjin rewşenbîr, siyasetvan, nizamçik, femkor, ev femkor vî rastî fem neke, em ê werin firotan. Çünkü wexta te zimanê xwe qîmet neda, tu ji xwe re qîmet nadî. Bifikirin hevalên hêja. Esil zimanê min li dayîkî kirmanckî ye. Pir jê hez dikim. Lê ji bo ku kirmanckî nikarim xwe 5 milyon Kurd re bigihînim. Yani ev bername xwe ez kirmanckî bikim, tenê aliyê min ê kirmanckî viya fem bikin. Em ê vana jî bikin. Ma mavazder mî zonma xwe kes bikimê. Ma ser zonê xwe kî gurenîmê. Ama esil karê me nika mavazder mî hemî Kurdistan de ma tesîr birazimî. Bivarizmî. Îja mesele çi ye? Em dixwazin zimanê xwe wisa pêşe bixin ku 5 milyon Kurd zarokên xwe her tiştî xwe bi Kurdî bike. Em ew qas femkorin, divê dunyayê de qet pirsgirêkek tune ye ji Kurdî baştir em vê îfade bikin. Yani yekî Amerîkî, generalekî Amerîkî were, tu pêra Tirkî, Erebî, Farsî qise bike, yan jî tu dîrek Kurdî qise bike. Bawer bikin ji Xwedê, ew ê Amerîkî ji aliyê werger, yan jî bi sistemektin Kurdî baştir fem bike. Ji ber ku wexta te Kurdî qise kir, tu dizanî çi dixwazî. Tu bi dilê xwe qise dikî, dilê te hukmê te dike. Te wexta Farsî, Erebî yan jî Tirkî qise kir, durûtî dikî. Ew durûtiyekî pir mezin e. Çawa durûtiye nevî bigotar. Paşê ez çûm, bavê min got, ez jî niyeta min heye bavê min were û li mamoste xe. Bavê min got, kurê min, mamoste xistin problem nîne. Lê em ê çareyekî din bibînin. Min got çi ye? Got tu dewam ke. Di dibistanê de çi axistara dibêjin bêje Türk çocuğu bêje. Min got baba nabêjim. Got na tu yê bêjî. Min got çawa bikin? Got xwe rind perwerde bike, xwe rind biceribîne, helbestê xweş bixwîne ji ber. Paşê roja cejn hat, cejna Komarawanê bêserûber bû. Got ez ê ji te re binêvî da du kevên Kurdî binivîsinim û yek ji wexta helbest xilas bî tu biqîrî bijî Kürt çocuğu Türkî bêjî.
بگو هلا تشتك باشه مو ساكر پشتی اخافتنا من کری سروکی بلدیه ای قرایازی herkes nastı ki navi Şah İsmail edibicin naha evci bir anda Şah İsmail'i per insana ki yani vemri bu yani tani pere و malbat jiyan hebu vek ne katışık tane bu mezekir had cemin guav helbest teçağıkan mgo min busaqan got Türkneni mgo ne Türk'üm guam giş ki Türk'üm mgo qadi zümmestre 20 saliye 25 saliye ez 10 saliye ben mgo qadi belate u Türk abde ez ne Türk'üm ez Kürdüm و از بی هلبست بو صادق کنم هماج دست چیتی ورب که تا میچاقی مامستایک میدن هبو او مامستای اصلا کاری ازی بو خودش راضی و انسانه کی پرهیجا بو کرد بو وکیل مامسته بو و انسانه کی جهنه کی قبضایی بو yani herkes nikar bu gotun ser bu gota hat go jimra go ez maskerim o bayımız hat ba hanek khabi İsmail'e go Türk oğlu nasılsın İsmail'i چی بگیم نخواهم حقیقتی بکنم لی انسانی که زمانی که ملت که ترکان دی هر حقیقتی که درات چه اسماعیل کرم بجن شاه اسماعیل کر و گریه چون مسئله چی بود وقتا او اسماعیل جی ایدنجی yani اسماعیل فقیر تنی نینه yani اسماعیل belki پر beygüneh yani ایرو که دوزا کردی دمشینی ویتشتی دکن yani تا وقتا پسیکولوژی علی پسیکولوژی را تز زمانی خواه وندا کر hayata jettine her tiş venda kriye de çek daniye tu teslim buyi de dest daniye yani ev serokeki çavadı be serokeki yani hama em bejin seroki kurda bejin Abdullah Öcalan seroke ev serok de mahkemede yek kelime Türkçe sene kırba ez Türkçe sene akım da hun çid bejin sene akım ez kurdum kurduk istedim rafşama çav buna kesti fikre na kes na fikre çünkü evim nakış mere cami siyaset hakkı Türkiye kır yani partiya ve dinav milleti kurda bu amurek asimilasyonu anacı olsay tane ev na partiyede josan ev partiyen ku biz zamanı da gırkara siyaset karne mezhebkin hammi tekiliyan mezhebkin ticara ev dinav milleti kurda ne bu ne hezeki kurd nabıj hezeki biyanine roja tenkti cem biyaniye ciddir ana ha befekrin ava per mühime seruki koruyucuya seruki karşı caş emdi bejici vara li Şırnak li hapishane rad bed beje barzani devlet ilan dike ez vi devleti kabul dikim biraz serkabına Kürdistan'ı cihebe befekrin Zilami Türka karşı koruyucuya ne ki mala ne gotiye kampanya ne girtiye ne gotiye varın em dici devlet atık şer bikin biz bilakis karşı zilami devletiye li zamanı xwe neterkan diye malbata xwe neterkan diye ruhê xwe xwîna xwe de hînal başûrê Kurdistanê tiştekî çê be ew ji pêşa roja li min xwedî derkeve dibêje ew caş li hepsxanê dibêje ez serxwebina Kurdistanê dixwazim qaşû ew kesê ku li hepsa Diyarbekirê berxwedan kiriye serokê tevgerekî Mustafa Karasu bo mînak dibe eger dewleta Kurd çê be em ê hemî Kurdistan bikin xwîn em dijî devletî ne exlaqa me ew dewleta Kurdistan tene mana ew çi ye eger exlaqek ji bo serxwebina Kurdistanê tu nebe ê ziman jî tu nizanî wî çaxê ev şerê te şerekî proje ye tu ya bi xwe qebûl dikî ji ber çi ji ber ku ser ziman wexta em bifikirin zimanê Kurdî eger berê 200 sala 300 sala ana di rewşa dünyayê de biya bawer bikin wî çaxê devletekî me çi biya yani dema Şeyx Ebedullah Nehrî dünyayê de Tirkî tune bû çaxê Erebî bê serûber bûbû ana jî sabiye pêncî Erebî heye Ereb bi hevra îngilîzî qise dikin bifikirin Cumhuriyetê Tirka 20 Tirk 20 welatê Tirk henin hemî ji Tirkin kokawan Tirk tên cem hev fehm nakin hevdin lê em ana Kurdekî ji Dêrsim bigirin bibin Kurdekî Sirencî Serdeşt Mihabat ku derê dibin biribin Kerkûk ew nav heftek de hevdû tê bigîjin û mîna ku yek ziman qise dikin berdewam bikin
Zamanı Kurdî da birastî hêzekî mezin heye. Sedemê pirin, em ê behsa sedemê wan bikin. Lê tiştekî dem dest pê bikin. Her zaman mîna insana ye. Li dünya, tê dünyayê mîna zarokan hêdî hêdî mezin dibe, pêş dikeve, dibe bîst çil salî herî ast û paş ew ziman jî hêdî hêdî pîr dibe û tune dibe. Hin ziman henin ev merhelî 500 sal, 1000 sal dimeşînin, hin ziman henin 200 sal, hin ziman henin 5000 sal. Zimanê Kurdî yek ji wan zimanan ye ku ew amrê wî 5000 sal berdewam kiriye. Belkî zêdetir e, em teqrîben dibêjin. Ew ji ber çi ye? Ew jî mîna tu wexta guldanka davêjî, li baxçe de guldank çê dikî. Aynı çiçek bine di axên cuda cuda da çêke û bi şeklekî cuda cuda av bide wan. Tu bibînî çiçekekî mehekî bijî, çiçekekî 10 roja da wî çilmise û biçe. Aynı mîna xweza ye. Nexwe çi ye zimanê Kurdî, yani her ziman li ser kulturekî, li ser fikrekî çê dibe, li ser felsefeyekî çê dibe. Ziman û felsefe pir alaka hevin. Ji xwe mîna behsa wî bikin. Eger ziman bi tenê be, derdora wî de çandekî mezin tune be, felsefeyekî mezin evî xwedî neke, dîn û bawerî, dîn jî pir mühim e. Dîn, bawerî ew bi zavên dinê însana di nav ziman da pêş nekeve, ew ziman dimire. Zimanê Tirkî 600-700 sal li dema Osmaniya da mir çû. Çima ji ber ku di kultura Türka da tiştekî ji bo zimanê wan pêş vebixîne tune nebû. Milletê Türk milletekî bê şaristanin. Şaristanî tune. Bifikirin navê bajar, şar di Tirka da tune ye. Çünkü şarê wan tune bû. Qet bajarekî ya wan dîne. Li Anatolyayê yek bajarekî ji aliyê Tirkan hatiye çêkirin. Li navîna Asyayê yek bajarek, navê bajarek biraz me bêjin. Nav bajarek Tirka tune. Tirk qebîleyeke çadırê ne. Çadır. Di çadır da jî û ew çadır jî bifek kon. Evî bile ew jî ew kultur yani ew darê çadırê, ew pîneyê çadırê ji derdora girtine. Ganîmet, milletekî ganîmetin. Ganîmet çi ye? İnsanekî bifikirin, biro bişev şer dike, pere didize, jora digire, ew kultura wî çi ye? Kultura wî du kultura wî bimeşe. Aliyê dizîn, aliyê lêdan û lêxistin. Yan jî mirin, yan jî kuştin. Wekî din kultura heye? Naxêr. Ji ber ku ji bo ku jiyana xwe berdewam bike, tekiliyekî wî bi jiyanê ve tune. Lê Kurd newsan. Kurd hem coğrafya xwe da û hem jî çûne ku derê muheqeq tekoşînekî mezin ji bo jiyanê dane. Ew tekoşîn kultura wan, zimanê wan her tişan pêşxistiye. Lê em bêjin mesele zimanê da îro taybetiyekî mezin ê zimanê Kurdî heye. Ji bo felsefe. Bo mînak. Zimanê me çar jî dibêjin sê zaravên mezin hene. Yek ji wan kurmancî, yek ji wan kirmanckî, yani kirmanciya jor ji bo zazakî dibêjin. Ez nav ew peyvê bikar nayînim. Peyveke kirêt e û peyvekî dagirkera ye û peyvekî ji bo berjêrkirina zimanê Kurdî ye. Kirmanckî yani kurmanciya jor nîvê Serhedê û Dêrsim, Koşkirî û heta Urfa Adıyaman jî berdewam dike. Yani nîvê coğrafya Kurdistana Bakur aslen kirmanckî qise dikin. Ser rêya Firatê taybet û Dicle yani Dicle û Firat da derdorê Dicle û Firat kirmanckî pir xurt e. û kirmanckî zimanekî çandinî ye jî. Yani hinek ez dibêjin kirmanckî berê çêbûye, ez jî wisa bawer dikim. Ji ber ku bi rastî hûn bajarên kirmanca biçin, yani dimilyan yani kirmanca yani Kurd ew jî Kurdin lê kirmanckî qise dikin yani ne kurmancî. Bajarê wan pir hêşînin. Ew pir bala bikişand. Çima qet gund û bajarekî kirmanca dîne ku bê darûber bin. Ew pir tiştek ecêb e. Ji ber ku di Kurdistanê de cem me behs kir û cih hene. Ji bo berhemdan, ji bo ziraat, ji bo jiyana geştû gaz biborin ziraat û çandinî da av divê. Av jî dest û cem divê. Lê di heman demê de eger em berê 500 sala 1000 sala bifikirin ewlekarî jî lazim e. Yani tu ji bo ku nanekî çandinî zeviyekî biçînî nikarî canê xwe bidî. Tu divê canê xwe jî parêzî.
Jibovi jî ev gundana bazara xwe nêzkî çiya çêkirine. Hem ji bo dagirkera xwe biparêzin, hem jî di vî parastinê de jî bikaribin çandinî jî bikin. Hemî gund û bajarên Kirmancan taybetî nêzkî ciyan. Yani jixwe ew koyî peyva koyî di zazakî de Kirmanskî de yani ciya peyvekê mîna bajar e. Sê peyvên Kirmanskî pir bihîm in. Şar, war û koy. Ev ciyê jiyanê ne. Yani ciyekî koy hebe, war heye, şar heye yani xelk heye, ciyekî şar heye, li wê derê war heye yani welat heye. û şar di heman demê de bajar e jî. Yani tu hinekî şar dirêj dikî, şar xelk e yani millet e şarê ma, tu şarê ma şarede yan jî dibe bajar. Bifikirin peyva şaristanî kok ji Kirmanskî tê. Ew şaristanî îro di soranî de ji Kurmancî de jî heye. Paşî me gotiye bajar. Yani Kurmancan ew kirine bajar. Gelek ehtiyatî ye. Peyv tên guhertin. Ew şar bûye bajar û wekî din jî Farsî dibêjin şeher. Lê ev ya bizanibin. Waxta dema ku İmparatoriya Midyayê de bajarên pir mezin hebûn, hîna Farsa behsa bajarî nedkirin. Mesela yek ji wan Urfayê, yek ji wan Nînebayê, yek ji wan Amedê, yek ji wan Kerkûkê, yek ji wan Amêdiyê li Dawk. Evana bajarên 5-6 hezar salan in ku hîna kevnehtirîn jî. Piştî vana medeniyeta pers dest pê kiriye. Yani ev xebatên ku hatine kirin 1000 sal, 1500 sal berî persan in. û ji ber wê jî dijî İmparatoriya Asûr milletê Med karî hemî dewrûberên milletê din. Heta Anatolya Rojava yani İzmir wan de re çiqas qewm, Lidya, Frîgya, heta hin eşîrên Yewnanî, Ereb, hinek Ereban û em bêjin Urar di Hindistanê bigirin, heta ji Hindistanê kendava Besrayê û Toros û Zagros di wan dera de çiqas qewm henin, Homeros vê dibêje, ez nabêjim, ew qewm hemî ji aliya ji pêşengiya Midya, xelkê Midya hat civandin û İmparatoriya Asûr jî ortaya hat rakirin, İmparatoriyekî hevbeş hat çêkirin. Aslen İmparatoriya Midya hinek hevbeş e jî. Ji xwe hilweşana wî yek sebebê jî ew e. Îjan werin ser ziman me got. Ev Kirmanskî û Kurmancî û Soranî. Hûn welat bînin bi dercem hev. Waxta hûn qise dikin, hûn mêze dikin mîna ku sê zimanê cûdanin. Destpêk de wisa ye. Lê paşê hûn hinek tînin cem hev. Yani yekî eger zarabekê xwe pir baş bizanibe. Mesela yekî Kurmancî pir baş bizanibe. Pirsgirêka wî ya têgihîştina bi Soranî û Kirmanskiya jor yani Kirmanskî 5 tune dibe. 5 jî çima hatiye guhertin ez vana jî bêjim. Aslen her zaman mîna me guheriye. Mesela em bêjin Farsî. Em Farsî bifikirin. Farsî sê merheleyê wî heye. Yek dibin Old Persian. Yani Farsiya kevin, kon. Antik yani dema berî miladê. Ödü dibêjin Farsiya Pehlevî. Yani dema orta Pehlevî dibêjin. Hinek wer jî dibêjin Pehlevî dibêjin. Esçe jî Farsiya modern. Ne ku ji ev difam bikin. Ew Farsiya ku modern dizane pirtûka Firdevsî heye. Nêzîkî Pehlevî ye û gelek nêzîkî Kurdî ye jî. Yekî Farsî yekî Firdevsî fehm nake. Qet fehm nake. Gere bike modern Farsî. Ji ber çi? Ji ber ku ew dibê soxen, ew dibê kelimeha. Yani yekî resen Farsî bikartîne, yekî Erebî dibêje. Hemî peyvên wisa. Yani bifikirin orijinal Fars dibêjin, aslen gere bêjin sipasgozarem û bêjin mersî. Teşekkür mikonum. Çi bifikirin çawa guhertiye. Ji ber çi? Ji ber ku waxta me got ziman merhele derbest dike. Eger ew ziman xwedî dewlet bin, ew zimanê ku wî demê pêşketî ew dikin esil êdina tune dikin. Yani devlet de heman demê de li ser ziman da sistemek çê dike, ew ziman hinek dewlemendiya xwe ji wenda dike. Lê mecbûr e dewlet ew tiştî bike. Waxta ew tiş kir, zimanek bes zarabek destî dewletê de dimîne. Ew 500 sal berdewam dike, waxta dewlet hilweşiya, ew ziman jî têk diçe.
tek çu ev civak mecbur zaman ekim çeke, zaman ekim çeke. Aynı zaman ekim derdik ne? Şans eme, bes yek şans ekime. Devlet ne bu name? Jiber ku devlet ekime ne bu? Em mecbur ne bun zarave ki bugün resmi, bugün fermi edin tane bugün. Hemi zarave me behevra jiyan. Yani çava em bejin dapir, dayık u keşkavi. Sehab yani bapir, korevi u nebiyevi. Behevra, her şey behevra diyeceksin. Em bejin dapir kırmaçki kısadike, kor yani dayık kurmancı kısadike, u zarokşi sorani. Jihev zayine li yek nemriye. Maye, sedemeviçiye jiber bir devlete. Vakta bir devlet bu kesni kare. Sonra bir de bu tınekirna bir zamanı. O ev zaman bu hıccaye. Yek cidiştek cins şebiye. Jiber ku Kurdistan her çıkası var perçe kırınca. Kat tüccar tekiliye dınabeyna Kurda da ne had geç kandı. Hen navkada asimilasyonun küçük çebune. Mesela bejin ciyeku kırmançki deda pırın. Kurmanç asimile bu ne? Ciyeku kurmanç pırın. Kırmançki asimile bu ne? Lev asimilasyon ne asimilasyona hakikiye. Asimilasyon to zamanı ka tevayıcı birdi ki zamanı ki dagırkere teserte da. Eva verdi ne? Eva to zamanı ka tam bir ki zayıftı ki le zamanı gidiş teserde. Mesela münakek bejin Livartoy aşira dümili henin Kırmançki zeden zanın. Kurmancı kısetkin. Jiberçi aslen Kırmançsın. Şeyh Said Efendi bu tabu. Kurmancı kısetkin. Li aslen Kırmançki bu. Ev mana mesela de hemen demeydi. Alişirci kurmanç bu. Ama zazaki Kırmançki zikar bu kısa bike. Ev çiye jiber ku yek milletekiye. Hemen aynı aşir niveyi kurmancı niveyi Kırmançki kısetkin. Yani niveyi sorani niveyi kurmancı kısetkin. Jiber vi ev zarab hevdu tek nakın. Vahta tek nebirin. Drav kada ahenge çirkin. Luka deri ki can zarab serdest be. Evi dikin zarab serdest. Emayici berdahamdık. Mesela Livarto zarava serdest Kırmançkiye. Kurmancı mina zarava Kırmançki biye. Ama berdahamdık. Le siveregi bilaksiviye. Kurmancı serdest biye. Le Kırmançki cidişi. Yani her hevalin Kırmanç dikarın kurmancı kısabıkın. Hemci perkoş. Le zamanı koş Paris. Le enver mesela Dersim bizebkin. Dersim ne bu say? Dersim yan kırmancı kısadike nav hundri dersim bir taybet bastıkım. Evciye kırmancı kısadikın cüdaya. Yani embejin pertek, hozat, mazgirt, ev cüdanak, dep, bacari, kazayı Elazığ ile aslen dersim bu. Ev hünek cüdaya şansı van henin ev kırmancı bir havrat için. Lel dersim hun herin iron bavar keşfadi evciye qalaya kırmancıye navenda kultura kırmancıye hune lüve deri zahmeti bükşini ki keseki birbirine hünek kırmancı kısabıkın. Çımazanın muazzam Türkiye bine. Türkiye kısabıkın. Yani Selmaviç'e dejenerasyon, avacı dejenerasyonu. Dejenerasyon bir şey avayı geçirdi be. Yek bir silah, yek bir ideoloji, yek bir para. Her şeyi desti devlete heye. Demek ki katliam kırın dersim, asimilasyon kırın. Bazı berdağım kır, belav kırın. Bazı sermaye kıstın, o zengini bana belav kır. Bazı ideoloji kıstın. Beli, partiyin kurda, binavi sosyalizm, milleti xwe asimile kirin. Bi taybet Kırmançkiyên xwe. Kırmançki. İja ji ber ku Kırmançkiyên me du beşin. Yek alî çep yani Alevi henin. Alevi Kırmançki qise dikin. Yekî Sünne. Kırmançki bi rêya çep yani Alevi bi rêya çep bi rêya maşallah partiyê me jî pir çepin. û destpêkta ji PKK û êdin jî bi rêya İslamê hatın asimile kirin. Lê diviya da meru gere hinek merhamet be bi rêya İslamê asimilasyon qasîvana nebû. Eger ew mela ji alî devlet hatibe tamam. Lê eger di gunda da ra medreseyên Kurda be bilakis li wê derê asimilasyon çênebû bi rêya İslamê zimanê Kurd hinek pêşî ket. Ez şahidê vê tiştî me. Mirov gere dilsoz be. Berî 30 sala 40 sala hemî ziman zanê me. Ew ku zimanê xwe baş dizanin. Ew ku bi me re dihatin gunda propaganda dikirin bi zimanê Kurdî piraniya wan ji medresan hatibûn. Ji dina wan da mamostê me jî heye.
مامستمین بخوجهیه اونها از پر دلسادی دخوازم ده بحث تشتکی بکن ev insan meleceğan medgot Nureddin Baksi melek bu beri meleği milleti bu revşen bireki mezun bu insan ekber bakıl bu u brasti megelek yani beytin beytin melekcizli tuhancı mera bazı sürgün kırın şu Sinop'u şu Kastamonu Bazarın Tırka Jiyana bir derbederi xılas bu nivis kat berneda salin kijan salin haşliyan bastıkım تناوی zulmü de بفکرن تسیرا زمانا نتوی اوقاس مزنه ev insan de بالبر پراوین بحرا سپیدا جانا خود نکر تناو zulmü زجیریک مزنده لما پشت 20 سالا 30 سالا برلین همین نویسیون کنکر خودی جی رازی به gerçeki heye heja خودی کریارن بابی خود درکت همین نویسیون و همین چیروکنوی مچاکر Kastamonu, devleta Türk, zulüm, nekari, melecivan, bir de sekrandın. Yani bir fikrin, ev partiyen ku, ev hizbin ku, bir desti xwe, bir dili xwe, propaganda zamanı devleta Türk dikin henin, le insanı mey ağacı henin. İşte ev zamanı Kurdi, dedin jiyandan. Ev insaneki İslami bu. Serserime, serçavime, ma muslimini yekemine. Devi de kat farklı ne? İster İslami be, ister politik be, ister ideolojik be. Zamanı xara hizmet kir, ev insane. Eğer düzmüntiye zamanı xara kir, ev ne insane. Ev ya, em nabijin, kijan ideoloji perski, kijan felsefe perski, ev işler var beş. Na em var, mever got. İca çi bu? Kırmançki, Zazaki, yani Kırmançki u Kurmancı u Sorani, fark avan çiye. Çi fark bu? Tişteki pir balkeşe, Kurdistan, Jor, Bakur, ber başur tere, hem taybettiğin xeyin gramatik vendakriye. Avacı per gringe. Per gringe. Çava. Kırmançki, Ali gramatikta hem ya zengintere. Çava zengintere. Brasi evya yani gerek zaman zanji gerek ser Kırmançki var zaman zani mina eme yani düpey Kırmancının zanı ser Kırmancı kısetkin ev saktakariye ki mezdine bre herim Kırmançkiyim ben. من beriz gotu bu yeki revşenbilik mey kaşu siyaset medarame her Recep Maraşlı yani Hadice Razina ve Pırtkek nivisi em süder kınıcı bu Ermeniya. Hadi mesela ser Ermeniya Pırtık nivisi paşi teratiştek nivisi got Zazaki dibece. Zazaki ne Kırmancıya Farsiye. Hıyanetkariya, cesayetiya, revşenbili Kürt. Qed havcenake dagir kerdi zulüm bikin. Tişteki vasa acebe ku. Mirov insan vya beje yani Zazaki, Kırmançki, Kürdiye yani nine vya mirov beje mirov gere Kürdi hemmi zaraviman bizanı be gerek Kırmançki ki per baş gramatik bizanı be dves zamanı koka İrani koka Mezopotamya bizanı be o tokat yekin zani bes bir Türkiye dinipsini dveci Kırmançki Türkiye Farsiye yani tabi bu da Türkiydi bu Lepirtişteki acebe de Kırmançki dınav zamanı Kürdi da zarava herri bir kuvvete u binke. Çavam ya bejin. Bu minak de Kırmancı u Kırmançki da taybetliye ke havalin heca. Ev permilime. Ev ali felsefe da ji permilime. De hemi dünyayı da, de hemi zamana da. Mekhabın sorani evi kışt. De sorani da ji. De hemi zamana da faal yeke. Yani Fars bin men. Türk bin ben hem de bizim emin abicim Alman dibin iş Fransız dibin je hem bizim İngiliz dibin ay yani yek o per mühime evya göre herkes kayıt bike zamanı Kürdi çıma zamanı ki felsefiye vaktin zamanı da ben göre likolum bike gel o dünyayı da zamanı ki heye ku ev taybet ya Kürdi aynı vusat ede hep na de Kürdi de hem de bizim hem de bizim min Çıma gel. O ev taybeti Kurmancı da heye, o Kırmançki da heye. Öyle bizim. Yani ez Kırmançki kısa bakım. Ez u me. Ev en nabij. Kurmancı dibejin ez u men. Kırmançki dibejin to u te. Kurmancı dibejin te u tu. Çıma. Yani Kırmançki dibejin em Kurmancı em dibejin ev yani ve ev
Yani vi ev kaç zamanek datını. Türk hem bizim o. Klas. Sen, ben. Yani du heptene. Ev du bendi çima kudda heye. Eva emi serviya bravastın. Brasti meviyada felsefe yani nerineki felsefi ditiye. İnşallah be izna ahvadi emi viya berdam bıkın. Bes ser bir taybetiye emi berhemeki niviseki zanisti amede bıkın. Hevalin hece çıma soran da nemaye. Çıma nemaye evi müzarek deniye. Emi evi başı bejin. Le tişteki saat xwazim bejim ev pir mühime peyva peyva ez de jîm tiştekî acêb heye. Me li kul nekir. Çima ez? Aslen ew ez nîne. Di îzdiyada jî naveke azda dibêjin. Gelek herê me mesela Urfayan dibêjin az, azim. Yani ew a henekî kalın dibêjin. Ez jî wisa tahmin dikim. Aslen di Kurdî de gelek peyvenin a bûne e. Cara e jî dibin a. Mesela em kirmanckî qise dikin. Dibe ez rind a. Rind a. Kurmancı dibêjin ez rind im. Yani ew rind e dibêje. Bo minak. Ji bo keçek yên bêjin. Pirtûkek bêjin. Na pirtûk rinda. Pirtûkek ji pirtûkê rinda. Yani jî rindo eger nêr be. Ev a û o yani ew tiştet yani rinde. Em e dibêjin. Kurmancî da ew müennes müzeker yani me û nêr ji hev cuda nabe. Pirtûke, nane, ave, insane aynekî e dibêjin. Li koka xwe aslen kirmanckî rast e. Kirmanckî ji bo me dibêjin a, ji bo nêr jî dibêjin o. û dîsa ew ez peyva ez ji bo me pir mühim e. Çima az yani ez em bêjin başî gotibe. Wekî din jî çar peyv din dîse em ê nahêdiyê de bikevin nav derya felsefeya Kurdî. Em ê viya de hem wexta me got Kurdî hûn bizanibin behsa sê zarav dikin. Êdî yek zarav nakin. Lê bi taybet kirmanckî û kurmancî dikin. Soranî jî em ê cuda behs bikin. Soranî de hin tesîrên cuda çêbûne ew me û nêr rabûye gelek ketiye bin tesîra Farsî lê koke yani wek peyvên kok aynî mîna kirmanckî ye. Heta ez dikarim bêjim ji kurmancî jî nêzîktir nêzîkî kirmanckî ye. Gelek peyv. Mesela ew soran dibên kam, kirmanckî dibêjin kam. Soranî dibêjin sert yani hewa sar, kirmanckî dibêjin sert. Kurmancî dibêjin sar. Gelek peyv bifikirin li herî jor, jora Kurdistanê yani Dêrsim, Bingöl heta Motkî, Diyarbekir bigirin yani Bakur û Bakurê Kurdistan, kirmanckî ye başûrê Başûrê Kurdistan soranî ye. Lê ortê da navenda em bêjin erdnigariyekî mezin ê kurmancî heye lê ev bi têkiliya kurmancî ya bi çawa abiye ji orda têkilî hev çêkirine û gelek peyvan nêzîkî hevin. Yani yekî ji Dêrsim rabe here biçe Silêmanî zanîngehê bixwîne bawer bikin ji kurmancî zêdetir ev pêşkeve. Ew qas peyv da nêzîkin. Lê gramatik da naxîr. Gramatik da kurmancî û kirmanckî nêzîkî hevin. Peyv da soranî û kirmanckî nêzîkî hevin. Wekî din hewramanî heye bin hêna behsa wî nekiriye. Hewramanî sedî heftî kirmanckî ye. Hewramanî piranî zimanê kakeyên ew jî kakeyî qise dikin û wekî ol jî gelek nêzîkî Dêrsimyanin. Lê gotina min çi bû? Ew her sê merhale kirmanckî, kurmancî û soranî wek xwezayî li gel hev belav bine tu av belav dikî av wexta diçe herî jêr hinekî zelaltir dibe. Ew şêlîbûn namîne. Ji ber çi ye? Ji ber bi nav axê da çûye yê mayî hindik maye lê zelal maye. Yani gotina min çi ye? Aliyê gramatik de soranî pir guherî ye lê peyvên resen mane. Ew peyvên resen ji kirmancî zêdetir mane. Çünkü kurmancî çima wisa biye, kurmancî pir belav biye, ji ber ku belav biye hem peyv danestandiye. Mesela yê ku ji pir erebî danestandiye kurmancî ye. Di kurmancî de gelek peyvên erebî henin. Ji ber ku hemî coğrafya rojhilata navîna têkiliya xwe heye û ew jî rêya felsefe rêya em bêjin pîrên me ew zanistên me felosofên me biranî evên ku piranî kurmancî nivîsîne yani ji Ehmedî Xanî bigire heta Melayê Cizîrî ew têkiliya
تصوف تکلیه فلسفیا برفریا جغرافیا رجلات ناوین هم کرمانجی پیش خستیه هم جی هم پیوین بیانی خستیه ناو کرمانجی اف تشتکی گلک احتیادیه dünyayı da zamaneki tıneye ku peyveki ne de o peyveki nestine. Dain ustandın işareta peşkeftiniye. Ne dain u nestandın işareta zayıf biniye mırniye. Em ser gramatik. Çıma es u min heye. Hevalin hecam. Vakta em zamanı lêt kolun divê kur bifikirin. Hin taybetiya kurmancı heye ew taybetî nebiyana niha kurmancı yani zamanı me belki tune bu. Lê zamanı me de wisa zengin heye aynı Fırat û Dicle me behs kir bû. Çawa du çem eraziyekî axeke mezin bi hevra av dide û bereketeke pir mezin dekirin û navê her du navbera her du çem jî ji bo vî bereketê navê xistine Mezopotamya. Çawa ku Toros û Zagros Vakta li hev diqelibin û Kurdistan ew birastî welatekî bihişte lê mixabin dikin çar perçe jî ev tişt di heman demê de ji bo parastina Kurdistanê jî bûye derfetekî mezin û kultur da jî yani zimanê Kurdên em bêjin ciyayên ku paralel tên zimanê û kultura ciyayên ku ber bi behrê diçe cudahiyekî mezin heye û ew dewlemendiyekî mezin çê dike yani coğrafya bixwe li ser kulturda zenginiyek mezin çê dike evana hemî ji bo zimanê Kurdî derfetên pir pir mezin ku heta na bi sedan dagirker hatine zimanê Kurdî tune nebiye yek ji wan jî eva ye mîna Fırat û Dicle ez û min fikirîne Kurd çawa ez vakta dema yekî em bêjin nûmunekî didim dema niha da hûn dibêjin ez diçim dibistanê. Kirmanskî jî dibêjin ez şona dibistanê. Aynı tişt e. Yan jî ez xwarin dixwim. Ez nan dixwim. Kirmanskî dibêje ez non wena. Ez av vedixwim. Kirmanskî jî dibêjin ez av şimena. Aynı tişt e. Belê îja çima ev dibe min? Derdê wî çi ye? Vakta me tiştekî kir dema yekî de yani dema niha da ferq nake hemî ez e. Çima ev yani ez ê vî halde em tezê xwe bijîn hîpoteza xwe bijîn çima ez dibe min. Lê vakta dema borî hat mesela ez çûm dibistanê ez jî zazakiyan jî ew çû dibistanê. Kirmanskî qise dike eger jin be dibêje a şiya dibistanê yan jî a şîyo dibistanê o şîyo dibistanê eger nêr be dibe ew ferqa me kurmancî û kirmanskî heye kurmancî ew çûyîn fiîla da müennes müzekker ji hev ferq nake bes wê û wî da ferq dike lê kirmanskî min got ya zor da prensîbên esasî gramatik di nav kirmanskî de mane Kirmanskî dibêjim em di milkî de mane ez nabêjim zazakî lê hinek diçî di kurmancî da ew jî maye hinek zemaye lê soranî de hemî tune bûye em ê ev dersek taybetî em ê paş pêşa qise bikin niha ez bingeha em bêjin disiplîna felsefe li ser strûktura zimanê Kurdî da behs dikim çi ye taybetiyên zimanê Kurdî ya derbarê felsefê da îro em ê mesele ez û min hel bikin û ez texmîn dikim hûn ê îxna bibin zimanê Kurdî pir hez bikin ez ji ber wê zimanê Kurdî yani ji min re 10 ziman bînin ez dikarim fêr bim ez naxwazim ez ê herim şevekê fêr bim ez ê herim şêxbizinî fêr bim gelek dizanim jî ez ê herim zimanê lek fêr bim di Kurdistanê da ji dünya zêdetir ziman heye û ew aslen ji bo me pir girîng in yani ihtiyaca me bi îngilîzî fransî tişt hene henin werger pir in em dikarin wergera peyda bikin lê kultura me da ew qas kur heye yani eva çi ye yani em bêjin di welatê da 10 petrol calên petrol henin di wana dev jî berdî terî ji bo çikolata Fransîza çikolata em bêjin yan jî çikolata bi Şîriyê Hollanda di wî petrolê difiroş ew qas ferq dike hevalek min heye Norwecî dibêje mamoste ez qet naxwazim zimanê Norwecî qise bikim ji ber ku li cem Kurdî ew pir zimanekî biçûk û zayıf dimîne bi rastî rast dibêje ne tenû Norwecî wele îngilîzî jî wallahi Almanî jî cem zimanê Kurdî da gelek zayıf dimîne îja niha ez û min me got
Ez diçim dibistanê me got, tu diçî dibistanê xilas. Em berî kurmancı hel bikin paşê em ser kirmaskîjî qise bikin. Baş e, ez nan dixwim, waxta derbas bû, em dijîn min nan xwar. Gelo çima? Me gelek serviya fikirî. Çima ev tişt dünyayê de qet zimanekî te tune? Çi bû ez bû min? Berî hinek behsa ezê jî bikin paşê. Ez pir ecêb e. Zixa peyvekî dînî jî. Ezda, azdayî, şuhret yani dînê me yê restenê netewî ezdayî heye hûn dizanin. Her wisa êdin jî yani zeredeşt jî ev tişt heye. Hin tişt hebû min gere bigota destpêkta min jî bîr kir. Dersekî din de gotibû hevalên hêja çar maddeyên bingehên felsefe hûn dizanin di hemî zimana de eyn tişt e. Yani ax, av, asîman yani em kin dikarin bêjin as û agir yani ar. Çar madde dünyayê de ev madde bingehên felsefeyê ne. Felsefe bi vana dest pê kiriye. Yani waxta me do gotibiye ontoloji yani hebûn çi ye waxta te got yani gerdûn çi ye te got tu çi bêjî terî nake. Tu milyona madde bêjî terî nake. Tu nikarî şîrove bikî. Ji bo wî felosofên Kurd, felosof biborin, hemî felosof tabî destpêkta jî me rast got yani zeredeşt fikiriye formûlek em dayinin hemî gerdûn bikeve nav de. Eger we got av, agir, asîman û ax di hemî galaksî da çi heye dikeve nav de. Bifikirin çi formûlek mezin e. û yekû viya yekemîn car keşif kiriye gotiye zerdeşt e. Em dikarin pir bêşanaz bin. Paşê felosofên Yunanî û heft felosofên xwezayî ji Thales hele Empedokles heft kesin hemî jiyana xwe sê sed sal merhele dane fêmkirina vî arke yan dibêjin maddeya arke yani hebûna bingeh çi ye? Ji Herakleitos, Thales, Pisagor, Parmenides, Anaxagoras, Anaximandros û Empedokles. Evana bi ro bi şev serviya Müslûm bûne. Dawîd Empedokles gotiye çar madde rast e. Thales gotiye av, ew din gotiye agir. Li vê derê jî tiştekî pir ecêb e. Me lêkolînek kir, hinekî farsî nîskî me wî da, Afganî, zimanên Pakistanî, Urdî. Tiştekî pir ecêb e. Ev çar madde tenê bi Kurdî da bi herfa a dest pê dike. Ji ber çi? Çima bi tîpa a dest pê dike? Hûn niha bifikirin berê 10,000 sal em li daristanê digihîn ya jî em di navbera Firat û Dicleyê de bin û em qet tiştek nizanin. Yekemîn kesên homo sapiens em hatine Kurdistanê û em her tiştî bînin. Em ê çi bêjin? Hemî madde em ê çawa şîrove bikin? û yekemîn herf a ye. Di hemî zimana da. Di tîpa erebî, tîpa latînî êdin hemî ya da. Ji ber ku maddeyê yekemîn ji bo ew însanê ku pir pêra têkele yekem car bi wî ra dide distînê ewî dikare bi herfa a dest pê bike. Pir tiştekî ecêb e ji ax yani xak erdê ra gotine ax yekî gere pir basît be. Çünkü wî çaxî ziman tin nebû pêşketî ziman pêş neketiye. Ziman teze ye. Bifikirin zarokekî bevikekî waxta qise dike berê dibê bab nabêje babû mesela bab dibêje ya jî an dibêje çi dibêje paşî dayê dibêje nizam da dibê berê dibê da paşî dibêje dayê. Aynı mîna bebikek bifikirin zarokekî piçûk tişta dibîne bûyera dibîne ji bo wî nav gere bide. Waxta nav dide ew ji deng bi deng çê dike. Ew dengê ku yê herî berî yê rihet ji devê derkeve a ye. Paşê li wan dû wan du herfekî din te wana dike nav. Ji av ra gotine av û erdê ra gotine ax. Ji asîman ra ew asîman paşê man zêdekirine ye yani pirankirine koka wî as û aso ye. Zixa ew peyva aso hûn dizanin aso yekbûna erd û asîman yani îllûzyona çavê me ye. Em evî ser aso peyvekî pir mühim e. Em ê ser wî biaxivin. Gelek kêm zimana da ew diyalektika aso heye. Em ê behsa wî bikin. û êdin ar agir yani dirêj heye agir heye. Dî mesele yekemîn her çar herf bi a dest pê dike. Qet zimanek de tune. Tirkî de tune, Almanî de tune, İngilîz de tune, qet tiştek de tune. Ji ber ku zixa destpêka felsefeya Kurdistan e, bira herkes hişî xwe bigire serî xwe û bi îzna Xwedê bifikirin.
Nav 20 sala da me bana zelal kiriye. 20 salen pro pişevişit kin. Cemme enstitü tane, cemme zanige tane. Çünkü zanige gatine frotan. Diploma hatine frotan. De Avrupa'da bir sedan filozof derketine karşı kat tekilser zamanı kurduğu tekilya ve felsefeti ne sekinne. Vakta tu bikevine zamanı kurduğu bir dehancar Ali bir nasi mantıki da tekilya zaman u felsefetik çilbe. Ama me dest bekir. İca çıma asom yani ağır uçar madde. Başı çıma zmana duheb eğer tesadüf baya. Yani zarokeki arde ditiye goti ah. Cemek ditiye goti av. Roj ditiye goti ağır. Ağır yani. Asman ditiye goti as. Tesadüfün gel. Nahir. Bir mantıki gotine. Çava gotine. Jiber ko ev çartışt duhabi menin duhabi nerin. Çıma yani. Evvel bir mantıki kirine. Avaz gelek zaman adatine. İngilizce tane mesela. Alman'da bir seruber heye. Fransız'da nekeye. Arabice nekeye. Lemina kurdi nine. Duhab. Çar element. Duhabi meye. Duhabi nere. Jiber ku insane ki eğer dest biz xwazayı kir, jiyanê kir, ji wî merhelê şunda zane ki zayîn heye. Xweza bi zayîn dibe. Ji bo ku zayîn hebe, kêmtirîn du cins gere hebe. Du hebûn hebe. Ji wan yek jî gere mêbe. û Kurd çima di civakê de pêşeroj de waxta evînê de mesela demek ki gotu bu Ehmedî Xanî de memuzîn çima çar evîndar çêdike. Çima ne mina em bêjin Fuzuli, Leyla'yı Mecnun, yan jî em bêjin mina Shakespeare, Romeo ve Juliet. Çima mêrekî keçekî xortekî terî nedikir. Çima evî kir mem û zîn û tac û sit. Çima du mêr du keç evîndar. Evî kir bijî Ehmedî Xanî em fehm dikin. Qas xweş derewat dikin. Kes Ehmedî Xanî nexwendiye. Ehmedî Xanî fîlosofa diyalektikê ye. Diyalektik. Melay Cizri filosofa evînê. Filosofa afrandinê ye afrandin. Hûn waxta Melay Cizrî dixwînin, hûn beytên wî de, kitêbên wî de, helbestê wî de baweriya wî nabînin, dînê wî nabînin. Gerdûnê dibînin. Filosof e. Ji ber ku ew waxta gerdûnê dinirxîne, bes bi navê dînekî nanirxîne. Dîn jî di nav gerdûnê de ye. Melay Cizrî dîn jî xistiye nav gerdûnê wek xwe. Evana gelekên filosofer kirine. Yekû Melay Cizrî kiriye dünyayê de pir kevin. Yek ji wan Kant e. Kant filozofê Avusturya Alman yani. Ew bu yalde pir cuda ye. Yani felsefeya subjektivizmê yani insan ez û felsefeya objektivizmê yani tabiat wana wisa xweş kiriye hundir û paşê navê wan 5 antinomîne kiriye. Xweda, evîn, azadî, metafizik yani gerdûn û giyan. Ev maddeyane wisa berfira hatiye lêkolîn kirin ku derheqê wan de her tişt hatiye gotin li ser wan sînorda hatiye çêkirin. Ancak tu dînekî ava bikî çêdikî ji wer ser wana tu sînor çê bikî mijarên felsefe xilas dibin. Eyn tişt Cezayir kiriye. Melay Cizrî kiriye. Melay Cizrî 200 sal berî Kant ya kiriye. Em ê rojekî behsa wî bikin, hûn ê bibînin ku Kant şagirtê Melay Cizrî ye. Îja niha behsa mesela em verin mesela me. Ev çar madde du hebî wî nêr, du hebî wî mê. Baş e as yani asîman nêr. Ax hemberî wî mê. Yani hewa û ax li hemberî hebin. Yani asîman hewa dibêjin. Em dikarin bêjin as. Em viya şûna navê dikin as. As û aso. û zixwe yekemîn element ji as e. Berê her tiştî as gere hebe. As ne hemî her tişt di navê de çêdibin. Hûn dizanin ew kaxiz dilîzin ya kumar dilîzin. Kurdî me pir kumar dilîzin. Çima as pir qîmet e? Qewe rojek fikirî? As ew e işte. Yani ew tiştê ku ew nebe qet tiştek nabe. İja Zerdeşt çar madde bihevra kiriye. As û ax hevdû temam dikin. Yani oksijen yani as hewa dide, av dide dibarîne û ax dizê. û yek jî ev hevin jî eger agir û av nebe disan abe.
آگر گره سقمی بحلینه یعنی آسمانی گرم بکه و باش او گرم آسمانی ببه آف و باش آف تا آخره بچه و آخ بزه ev diyalektik di Kurdî de di çar peyvên di hundirê nav çar peyvê de heye. We werin niha dawî az gotine, çima az gotine? Pir acîb e. Ew azdehîtî ji yoratê. Ew însanê ku di nav xwezayê de tenê maye, bi tenê serê xwe dijî û mecbûr e bi xwezayê ve şerekî danûstandinekî mezin bike. Niha bifikirin hûn di daristanê de tenê ne. İnsan tenê ye. Wexta we dest bi şer kir, du layen heye. Hûn û xweza. Yani vekidin kestine. Hûn dibêjin ez û dünya, gerdûn. Çünkü teknoloji tune, hûn her tişt nû çêkin. Qe xanî wê tune, qe tiştek wê tune. Şikefta da dijîn, heywan henin, dirinde her hûn tenînin. Mîna artêşekînin. Kurda da bona wî peyva ez pir mühim e. Yani egoîzma ku ez dibêjim ne xirab yani. Egoîzma ez bûn, xwe bawer bûn, xwe jihatî bûn û jiyan yani ew arsîziya jiyanê. Kurd ji bo wî arsîzin. Ji ber ku wexta te medeniyet te şaristanî dest pê kir, hemî şertên dünyayê dijwarin, dijî tenin. Tu ji bo ku wan serkevî, her zehmetî te kuşin bidî. Min wîroyê gotibûya, eger hûn milletê din qet şer nekin bin ciyayê Sîpanê, ciyakî berf û baran, Tirkekî, Erebekî û Farsekî bînin, ew her sê jî bimirin. Lê Kurdî bijî. Ji ber çi? Ji ber ku Kurd ji xwest bi wî serkeftinê ve hatiye rûyê dünyayê, sehneya dünyayê û dest pê kiriye. Kurd her tişt hîn bûye, bes êrişkirina xaqa xelkê hîn nebûye. Diviya bû ew jî hîn bûya. Çünkü wexta ku hemî dünya bi êrişa xaqa xelkê, axa xelkê jiyana xwe bike, tu bi parastin nikarî li ser piya bisekinî. Çünkü tu tedbîrê xwe bi parastin digirî. Bifikirin yek û hespa dîtine medin, lê med hespa ji bo dagirkirina axa xelkê bikar nanîn, xelk hat hespên meda kirîn, bi wan hespan hatin Kurdistan welatê me dagir kirin. Dîrok trajedî ye. Em gerek xwe binasin hevalên hêja. Em her tişt wenda kiriye yani. Em bêjin. Yek û welatê xwe tune ye, ziman tune ye û hatiye werda kirin. Îja namet xapînin. Bi Kerkûk nizam pêşmerge here wî alî ax bigire Bexdad, Şam û te ewana hîkayenin. Hemî. Em behsa tiştek mezin dikin. Xwenasîna me ji destê me hatiye girtin. Em behsa hin tişta dikin ji bo xelkê wek çîrok tê. Em behsa dê û bavê dikin, em dijîn bavê te filozof bû. Bavê te însanek pir mezin bû. Henek dike. Çünkü ew bûye garson. Garsona xelkê. Ew bûye eskerê xelkê. Ew besnê bavê xwe bike, rewşa xwe şerm bike. Yani bifikirin ha bavê min mamosteyekî mezin ba, xelk perwerda kiriba, herkes jî hez kiriba, ez jî bûçema yek cem küçükekî garsonî bikiriba. Ew jî min bigota bavê te Elî Zozan e, bigota ew kê ya? Çima? Ji ber ku wexta min bavê xwe nas kir, şerm dikim ji xwe. Rewşa min rezalet e. Halbuki merheleya yekem ew rezaletî bijî, vegere here cem bavê xwe. Na. Kurd gere heta dawî, hin Kurd dibêjim. Heta dawî cehşayetî bikin. Ya ji bo vî yekê, mesela zimanê de em hatin merhele dawî, yani ew çar maddeyên yekemîn wek felsefî hatiye mantıkî kirin. û paşê ew peyva az jî wisa ye. Yani wexta gotiye ez û tabiat tenê xwe wek artêşekî dîtiye. Wexta bi tabiat ve danistandiye gotiye az. Ew az jî pir ecêb e. Du tîpa çêdibe, herfa evil û herfa dawî tê cem ev. Yani insan hemî sentezê tabiat û denga ye. İnsan tiştekî perfekt e. Peyva ez de ev heye. Perfekt. Yani yek û her tiştî wî temam, çiqa zayıf be jî her tiştî wî tamam insan e. Lê ev rola wî cuda dibe. Wexta tu dibêjî ez diçim dibistanê, ew ez dibe faal. Yani bizaver. Ew îradî ye. Bifikirin ez diçim dibistanê û paşê ez çay vedixwim. Li wê derê ez mühim im. Yani yek û niha dijî tekoşîna xwe berdewam dike, ez e. Çay ne girîng e. Çay tiştekî madde ye. Ve xwîj dibe ve nexwîj dibe. Ez
çay vedixum bifikirin hem ez dibe hem çay hevce nake ilaveki nagire li fiil dawiya wî dixum vedixum ji ez digire rengê xwe. Ev Türkiye, Türkiye. Ben çay içiyorum. Bifikirin. Hemî zimana da heye. Farsi ise ben çay yani bizim mina Türkiye, Farsi zamanı kat fark ektene. Davida ev ek ev digre mina Türkiye, mina Farsiye, mina Almaniye, mina İngilizce. Başe peki dema derbas büyü mezhep kinçili be. Min çay ve xwar. Du guhertinekî mezin çê bû. Çawa yek ez bû min ew eza ku berê çû delva da min hat min aslen şeklî diyeme. Şeklî yekem ez e. Yani ez berê dibim ez paşê dibim min. Yani wexta aktif bû ez dibim ez wexta pasîv bû dibe min. Başe çima li vê derê çûyîn da ez em bikardaynin? Hineka Kurdî xelet qise dikin dibêjin ez çay vexwarim. Carcarakî demî ustad bêje. Ew mafdar e çünkü mantıka min di zimanê din de tune ye. Ez çay vexwarim car evalî soran usta qise dikin. Lê min çay vexwar li vê derê ji xwe fêrkirina zimanê Kurdî de ya problema herî mezin eva ye eva bi tevî wî felsefe jî tu fêrî wî dikî. Li vê derê pir tiştek mîm heve hevalên hêja. Per mûye ev ya bifikirin paş em ê Serbiyada gotiye Serbiyada xebatekî taybet em ê dikin em ê demên pêş teviya jî biweşînin. Hevalên hêja zimanê Kurdî da hevok wexta çê dibe dîrok û niha tê berhevkirin. Dema niha da ya girîng ez im. Min çi vexwariye? Min bi kêra çi kiriye qet muhîm nîne. Ji bo herkes yê dijî girîng e. Ew ê ku dijîn xwe merkez dibînin. Normal e. Çi ajal be çi heta genim jî xwe merkez dibîne. Xwe merkez xwe navend dibîne. Nebîne nikare bijî. Yani dema em dijîn em girîng. Dema boriyê da em girîng dînin. Kiryara me girîng e. Ka dibêjin ya piştî mirina me xelk bona me çi qise dike? Behsa kiryara me dike. Zimanê Kurdî vî felsefeya we kiriye. Wexta dibêje ez çay vedixwim fiil em digire. û dibêje aynı kirmaskî jî wisa ye. Dema borî da ez mir. Min çi kiribû behsa wî dikin. Min çay vexwaribû. Min duristî kiribû. Min pirtûk nivîsîbû. Min ji bo welatê xwe şer kiribû. Mêzekên qet em tune. Min însan heskiribûn. Mêzekê bûn nabêjim. Çünkü êdî ez muhîm nînim. Ew însanê ku min hez kirîne. Ew kiryara me. Hezkirin muhîm e. Çay vexwarin muhîm e. Ji bo wî ew fiil êdî ji min îlave nagire ji bûyerê digire. Min çay vexwaribû. Bû yani çay. Ez nabêjim vexwaribûm. Min şer kiribû. Êdî şer muhîm e. Ez muhîm nînim. Ez çime rin bifikirin hevalên hêja. Ziman du tişt e. Îro û paşeroj e. Felsefeya îro û paşeroj di Kurdî da cuda ye. Eva yekemîn qaliba bes Kurdî de heye. Di zimanê din dev tişt hene. Ne Farsî da ne Tirkî da. Eger we zimanê xwe bi vî awayî hûn hîn bûn û bi vî awayî hûn serfikir û ramanên felsefeyê de pêş ketin, hûn ê bibînin ku zimanê Kurdî da hîna em behsa dilopekî dikin, deryayên mezin ew bikevin pêş me. Heta carek din em ê vî mijarê berdewam bikin, bîmînin xweşiyê de.